Helana. Kasede bir kasa bek Kasa negre nabe zide bir kasa bek. Barê nîvê şevê me êrişê vî gundê kir. Dema em ketin gund yani gunde çete hebû. Qederek ji wan ji ber kê hêza êrişkirina me ji ber ku tirsiyan revîn ama hindek mecalek ku revê nedîtin û ji ber wî zaten hatin kuştin. Encamê vî ew de çar çete hat kuştin. Pênc qilêşê wan, pênc bombe, 20 şarjör, qutiyekî mermiyê doşkayê 12.5 û her wekî din qederek girêdayê wana agahiyên wana belgeyên wana ket destê me. Yani wisa şerekî germ bû, ew bû hevala wisa bi ruhekî fedayî ketin nav. Yani her çiqasa hêzê wan zehf bû jî lê belê ji ber berxwedan û hêza fedayiyê hevalên me mecalê wan nema ku êdî qederek ji wana reviyên berê xwe dan Bakurê Kurdistanê ê ku mecal nedîtin jî zaten hatin kuştin, zaten cenazeyê wan vê derê tê xuya kirin. Encamê de çar çete hat kuştin û qederek cebirxane ket destê me. Yani encamê de zaten ev gund hat rizgarkirin û pêşketinên hevalên me ê ji bo rizgarkirinê gundên hawirdor berdewam dikin û em ê bi vî şêwazî qet ranewestin û em ê her pêş te biçin heya ku yek bos axa Kurdistanê destê dijminê me de be fedakarî her çiqas fedakariyê mezin jî bixwaze canê me jî bixwaze em ê vî fedakarî nîşan bidin û bi hostekî Kurdistanê destê dijminê de nehêlin û em ê destê Daişê de nehêlin û em ê Daişê li ser axa Kurdistanê.